Xetertirîn, metirsîdartirîn zindana DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê çi zindan bû? Şeddadê bû. Şeddadê jî ji destê Hesedê derket. Hesedê got, got êdî çekdar û û artêşa Erebî ya Sûrî ew zindan bi dest xwe ve anîne. Hêzên Sûriya Demokratîk daxuyaniyek li ser zindana Şeddadê belav kir. Got, vê sibê zindana Şeddadê ku bi hezaran girtiyên terorîst yên DAIŞ'ê tê de ne, rastî êrişên çekdarên ser bi Şamê ve hat. Şervanan jî bersiva wan êrişan dan û gelek caran ew êriş têk birin. Hesedê got, Ji bo rêgirtina li ber karesateke emnî ya mezin bi dehan şervanên wan şehîd bûn û hejmarek jî birîndar bûn. Hêzên Sûriya Demokratîk eşkere kir ku tevî zindana Şeddadê bi qasî du kîlometran dûrî bargeha Hevpeymaniya Navdewletî, dûrî hêzên Amerîkî ye jî lê hêzên Amerîkî û hevpeymanan tu destêwerdan mudaxele nekirin. Niha zindana Şeddadê êdî di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de nema.